Almanya îsalê çavereyê 800,000 penaber ye ku ev hejmar ji her demî zêdetir bû. Duha Wezareta Navxwe ya Almanya pêşbîniya xwe ji bo penaberên ku îsalê li Almanyayê serlêdanên mafên penaberiyê bikin serrast kir û ji 400,000 hilda 800,000 penaberan. Tu caran di nava salekî de hewqas penaberan li Almanyayê serlêdana mafê penaberiyê nekiribû. Di destpêka salên 1990 de herî zêde penaberan berê xwe dabûn Almanyayê û salane derdora 400,000 serlêdana mafê penaberiyê kiribûn. Hejmara ku îsalê tê pêşbînî kirin du qatî wan deman e. Li gorî Wezîrê Navxwe ya Almanya Thomas de Maizière, Almanya nikare demeke dirêj salane 800,000 penaberî bihewîne û divê li ser astê Ewropayê çareseriyekê ji bo parvekirina penaberan bi ser welatên endamên Yekîtiya Ewropî de bêne dîtin û got îsal em mecbûrin û em ê barê vê yekê hilbigirin. Lê dem dirêj 800,000 ji bo welatekî wekû Almanyayê zêde ye û bi taybet eger em li hejmarên ku welatên dinyên Ewropayê dihewînin binêrin. Niha em serê sedê çilî ji hemû penaberên ku tên Yekîtiya Ewropî dihewînin. De Maizière mijara nebûna sînorên di navbera welatên Yekîtiya Ewropî de bi bîr anî û diyar kir ku ew ê li gelê nebûna sînoran e. Lê eger welatên dinyên Ewropî nepêgirên qanûn û mafan bin, wê demê pêwîstiya me bi sîstemeke nû heye ku baş kar bike. Li gorî Wezîrê De Maizière, sînor tenê bi wî şertî dikarin vekirî bimînin eger sîstema navxweyiya Ewropî baş kar bike û ev vê gavê kar nake. Rojane bi hezaran penaber ji welatên wekû Yunanistanê û Îtalyayê berê xwe didin welatên navarast û bakurê Ewropayê û bê pirsgirêkên mezin û kontrolan di ser welatên wekû Sûrbiya, Hungarya û Nemsayê re derbasî Almanyayê dibin. Ji bo îdarekirina îsaliya penaberan, hikûmeta Almanyayê di budceya îsal de behsa 5 heta 6 milyar euro dikir. Piştî guhertina hejmara ku tê pêşbînî kirin, behsa 8 heta 9 milyar euro ji bo îdarekirina penaberan yên îsal tê kirin. Di 6 mehên destpêka îsal de 160,000 penaberan li Almanyayê daxwaza mafê penaberiyê kiriye. Bi 22,500 serlêdanan penaberên ji Sûriyê di rêza yekê de tên. Piştwan yên Albanya, Kosovo û Serbiyayê tên.